Ömer Güzel bixwe li Enqerê ji navçeya Haymanê ji gundê Baskayê û karê cotkariyê dike. Dahatuya wan tevahî li ser cotkarî û ajaldariyê ye. Güzel amajê dike ku ew di van salên dawî da rastî qeyrana kêş û hewayê hatine. Pir caran zeviyê wan bêav maye an jî dibin lehyê da têkçûye. Ew li ber krîza kêş û hewayê ji bo ajalên xwe jî têra xwe çêrgeha nikarin peyda bikin. Bir hafta üst üste sel geldi. Özde tarlalarımıza vurdu. Heftekî ser hev lehî hat. Hemû zevî û çandin têk bir. Evî siruştê ji her tişt tevlî hev kiriye. Di dema zivistanê da berf, dema biharê da jî baran nabare. Gava bibarê jî di carekî da tê û zevî û berhemên me xirab dike. Em rastî xisara tên. Lê devlet jî hiç alîkariyê nademe û em jî şaş bûne nizanin çi bikin. Cotkar Ömer Güzel jî dibêje navê gundê wan bi Kurdî Baskayayê ye. Lê dewletê bi awayekî resmî navê Demirözlê kiriye. Güzel gazincê xwe ji dewletê jî dike û dibêje ti alîkarî ji wan ra nayê û gundê wan bêxwedî maye. Köyümüz Kürt köyü. Bizim 2 tane yaylamız var. Gundê me gundê Kurdan e. Li vê derê du zozanê me hene. Gundê me gelek mezin e. Lê mixabin rêyên gund xirabin. Kanalizasyon di gundê me da tunene. Dîsa elektrîka me jî pir caran tunene. Carna tê û diçe. Li ber vî jî hemû alavên elektronikî xirabûne. Arastî devletê ev gund ji bîr kiriye ti xizmetekî nake. Krîza siruştê bi tevahî li hemû dinyayê bi taybet jî li Tirkiye her ku diçe xirabtir dibe. Ev yek jî bandora xwe yekser li ser jiyana mirov nîşan dide. Li Tirkiye krîza rêba û siruştê her çi qas di nav bernamên partiyên siyasî da cî bigire jî lê gava dibin desthilat xala krîza rêbayê jî yekser tête jibîrkirin. Di çardeyê Gulanê da li Tirkiye hilbijartin heye. Her partî hin wedan bidin jî lê parlamenterê HDP Rıdvan Turan bi van wedan bawer nake. Ew dibêje stratejiya HDP bêtir li ser ekolojiyê ye. Turan krîza rêbayê jî wiha şîrove dike. Bir taraftan iklim krizinin yaratmış olduğu rekolte... Di helekê da krîza îklimê xwe diyar dike û di hêladin da jî rûxandina siruştê her ku diçe bêtir zêde dibe. Ew yek jî li ser hemû cotkaran bandoreke xirab nîşan dide. Di warê siyasî da jî ti bergirî nayên girtin. Bi vê nevê bandora wî jî hem li ser siruştê û hem jî li ser mirovan xwe nîşan dide. Li ber krîza rêbayê siruşt bêtir tê rûxandin. Enqere jî ji van deran ciyeke. Di van demên dawî da bendavên Enqerê jî bi zihabûnê ve rûbirû mane. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.